Piştî kuştina Qasım Süleymanî ji aliyê Amerîka ve Îran dubare belavbûn bi hêzên xwe li Sûriyê kir û ji Dêrazorê bo çend parêzgeheke Sûriyê veguhestin. Jêderên ragihandinê eşkere kirin ku pazdarên Îranê ji mareya berpirsyarên mîlîsên Îranê li parêzgeha Dêrazorê kêm kirin û bi taybetî li gundewarê Dêrazorê. Weke jêderên ragihandinê danezanîn pazdarên Îranê bi dehan bi sporên leşkerî, rawişkar û serkirdeyên meydanî ji bajarên El-Meyadîn, El-Eşşara, El-Bûkemal vekşandin û bo parêzgehên Hems, Hema û Şamê veguhestin. Weke jêderan danezanîn ku ev guhertin di hêzên Îranê de li Sûriyê ku Îran dubare belavbûna hêzan bi nav dike di çarçoveya proseya parastina berpirsiyarên Îranê ji êrişên Amerîka tê, ku Îran dibêje proseya dubare belavbûna hêzên Îranê li Sûriyê tu bandorekî li planên Îranê li Sûriyê nake. Herwiha jêderên ragihandinê gotin ku Îran bi tenê çend berpirsyarek li nava bajarê Dêrazorê û balafirxaneya leşkerî û çend bingeheke nêzik ji navenda bajar û balafirxaneyê hiştine. Ev li vûtevgera hêzên Îranê di demekî de tê ku Hisên Selamî berpirsyarê pazdarên Îranê dibêje Îran ji Sûriyê venakşe û dema tevaya hêzên biyanî ji Sûriyê vekişin, wî demî Îran jî wê vekişe. Herwiha Selamî got ku Îran di wê piştevanîkirina rejîma Esed de berdewam be û Îran qada Sûriyê ji bo welatên din bicî nahêle û tekez kir ku Îran yekparçeya Sûriyê bi yekparçeya Îranê dizane.